دکتۆرên دەرونی هوشیاریە دidin غەمگینiyek zêde, nerahetbûn, xwarin û vexwarina nedurist, bêxewî û bandorên hêrişa Rûsyayê bû ser Ukrayna dikare li ser tenduristiya zarok û xelkê pir giran be. Zarok çi di nav tevgera şerî de bin yan jî li cihekî diniyê cîhanê bin, ew têk diçin. For younger kids, we worry about küçük em biçekê pitir ditirsin ji ber ku zehmettir e ku tiştên li deverên dinên cîhanê diqevimin bû zarokan bêjin ji tiştên ku wan diqevimin. Diktorên derûnî dibêjin neşert e ku temenê zarokan çend be, pêtiviye ku zanyariyên li ser van pevçûnan bizanin. So I think for Ez bêjim gelek giring e ku dayîk û bak bizanin zarok de her agahiyan verbikirin. Lê divêt em piştrast bikin ku ew dikarin wan zanyariyan fêm bikin û eger ew zanyarî zêdetir ji asê fêmkirina wan bîtin, ew dikare rewşa derûnî ya wan têk bide, bandorê li ser hest û mereq û xwarina wan jî bike. Tatiana Butler ya Ukranî ev e 13 salin digel hevjînê xwe û her du kurên xwe li Amerîka dijî. Lê dayîk û bab û xwişk û birayê wê hêj li Ukrayna dijîn. Ji destpêka hêrişa Rûsyayê wê hewl daye ku zarokên xwe tê bigehînin. Dema ew dipirsin çima li Ukrayna xelek tê te kuştin. Вот почему бабушка и дедушка прячутся в подвале, вот почему... Ew tê nedgehiştin ku boçî dapîr û bapîrên wan xwe li jêr zemînê veşartin û boçî em di nûçeyan da xanî û tombêlên wêrankirî dibînin. Wekî dayîk bû min gelek zehmet e van wêneyan nîşa zarokên xwe bidem, lê ez wisa hezir dikim ku baştir e ew bizanin ka çi çêt bît. Qeyranên şerî jî derfetekê dide ku zarok fêr bibin çawa mirov harîkariya kesên hewcedar bike. Bo nimûne kurê Tatianayê yê 10 salî Vitalî bo piştgiriya Ukraynayê dijî şerê Rûsyayê tabloyek çêkir û digel malbata xwe beşdarî di xwepêşandanan da kir. When I watch the news and I see Dema ku ez nûçeyan temaşe dikim, ez dibînim ku leşkerê Rûsî êrişê mirovan dike, ez nerehet dibim. Me pêdivî bi aştî heye, şer û tundî û tîjî nepêwîst e. Nina Davis ya Rûsî ku li New Jersey dijî dibêjit gelek giring e ku ez digel kurê xwe yê 15 salî derbareyê hêrişa Rûsya bû ser Ukrayna baxivim. Мне было очень важно, чтобы у него не было какого-то... Bû min gelek girin bû ku ez piştrast bikim ku ew wek Rûsyayekê şerm neket. Ji ber ku ev e nesîcê me ye, hemê Rûsî nedixirabin. you do have incredible risk. Me metirsiyek zêde ji bo selametiya derûnî û helbesta wan zarokan heye. Çawa em dikarin wê hevseng bikin. Hebûna malbateka dilsûz û piştgir dikare hemû guhertin û nehametiyan da harîkar be gelek baş e. Axaftin û piştgirîkirin bi taybetî bo zarokan gelek giring e ku di nav cergê şerî de ne û tiştên tirsinak dibînin ku nabe bibînin.